Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya pêdivî nêzîkî 874 milyar dînar e bo dabînkirina mûçê fermanber û xanenişînan. Bo zanîn ji sercemê 6 milyon akinciyên herêmê milyonek û 295,109 kes mûçexor in. Anku rêjeya 21.5 sedê ji xelkê herêmê pêk diînin. Dahatê hikûmetê jî ji van jêderan pêk têtin. Dahatê naftê dihête firoştin ku li meha Şubatê bihayê nêzîkî 448 milyon dolaran bû. Pêdiviye digel bilindbûna bihayê neftê di bazarên cîhanê de dahatê nefta herêmê jî zêde bîtin. Dahatê navxwe ku pêk hatiye ji xalên sinorî û bac û risûmatên xizmetguzariyan. Li gorey amarên fermî heyvane digehîte 120 milyar dînaran. Heyvane hevpeymaniya nîvdewletî ku ji mêsîh milyar dînaran bo lîwayên hevpişkên Wezareta Pêşmergeyî dabîn diketin. Heyvane hikûmeta Iraqê ku ji mê 200 milyar dînaran bo mûçê fermanberan rewane diket. Pêdana mûçê heyva Şubatê yê fermanber û xanenişînan ji bilî gîrobûnê bi sistiyeka berçav hate dabeşkirin. Her çend hêceta Wezareta Darayî ew bo dahatê parêzgeha Silêmaniyê nehate komkirin, belê ew hêcete nebû cihê baweriya xelkê mûçexor, ji ber ku kêşeyên siyasî û bi taybetî êklanebûna postê serokkomarî bûne berbest û mûçexoran ew baçe da. Welatiyan û mûçexoran hîvî û umêd li ser bilindbûna bihayê neftê û zêdebûna dahatê neftê ava kiribûn, belê wesa derneçû, kêşe û nakokiyên siyasî umêdên xelkî ji bar birin. Her çend peyvdarê hikûmetê berdewam dupat dikir ku erkê serekiyê hikûmetê dabînkirina mûçe ye û di hewlên rijdetin bo dabeşkirina mûçey li jivanê diyar kirî, belê dîsan piraniya caran wesa derneçû. Piştî aheng û helkeftên Adar û Newrozê ku xerciyên xelkî zêde û do beramber kirin, hatina heyva Remezanê jî germ û guriyeka zêdetir diêxîte bazarî û pêdiviyên xêzanê zêde diketin. Kewate pêdiviya mûçexorî bo pareyî dê zêdetir bît û ji ber ku mûçe li vamendê serekiyê bazarî ye bizava bazirganî jî piştbestinê bi pêdana mûçey diket anku her gîrobûnek û guhrankariyek di pêdana mûçey de dê karîgeriyê li ser dahatê xêzanê û bizava bazirganî û aboriya herêmê ket.